Careke din agir bi dar û daristanên Efrînê dikeve û ziyaneke mezin digihê malê xelkê, milkê welatiyan. Li gorî zanyariyan li çiyayên gundên Çiyayê Beîfê, Şêx Mehmedlî, Kosa, Qestelê, Meydan û agir bi daristanan ketiye. Berî niha jî ciwanên ku beşdarî vemirandina agir bûbûn, ji aliyê çekdaran ve hatibûne tehdîdkirin, lêpirsîn, tehqîq bi wan re hatibû kirin. Ji ber wê yekê jî ciwan nikarin beşdarî vemirandina agir bibin û li ber çavê wan dar dişewtin. Çiyayê Behîvê li nahiyeya Raco ya Efrînê careke din li ser destê çekdarên opozisyona Sûriyê û Ereb û Tirkumenên hawirde hat şewtandin. Roja çarşemê pêş nîvro darûberên çiyê careke din bûne ardûyê agirê çekdaran. Tîmeke biçûk ji berevaniya sivîl bêy tu amûrên vemirandinê hewla kontrolkirina agir dabû. Berevaniya sivîl ya Sûriyê ne. Raco, dew çorî heşto, 2024 Meydanek bezê çokî novî xwe çayî beîfê orif pêketiye xeber gihîştine em hoten ku êr vemirînin. Pir çetin em gihîştin viro bi meşê. Pir çokî eyse ye û or jî mekin pêketiye. Em bi desto, bi bêro, em bi hejo. Em kê ku min şonê vê orî em vemirînin. Roja 24 ê Tîrmehê çekdar û hawirdeyan agir berdabûn heman navçeyê û di nava çend rojan de neh gundan ji şewatê ziyan dîtin. 35 cotkaran ji şewatê ziyan dîtin. 3090 darên bi ber şewitîn. Ço tev da xwar îr. Derbarê van şewatan de ku li gelek navçeyên din jî li Efrînê hatibûn kirin, Xulûsî Umer Serokê Platforma Efrînê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî. Ne cara yekemîn e ar li bi çiyayê de Efrîn dixin. Ji di dema 2018 de Efrîn dagirker bûye li ser destê di Tirka û çekdarê di Ereb ev mentîqa di bin xeterek û tehdîdek mezin de ye. Sedî wî kêm kêmî 20% ji miletî Efrînê tê de vê demê de mayî ye. Tirk vê siyasetê dimeşînê gi ev 20% jî ji mentîqê bi derkeve. Ew kesî difikirê vegere malê xwe ji fikrî xwe bigewre. Ev agirna vê dikevin bi destî dihan ji fesaîlî çekdar. Ne li mentîqakê, ne li gundikî tenê, li her derekê ji ses sala bêtir ev kara li mentîqê dibe. Bi bi sedhezara kelem hatine şewitandin. Li gorî çavkaniyên ku ji herêmê ji Rûdawê re axivîne, Tirkiye ji bo ewlehiya binkeyên xwe yên serbazî û grûpên çekdar û Ereb û Turkumanên hawirde ji bo çêkirina kûmir û ardû plana şewtandina darûber û daristanên Efrînê bi cih dikin. Husên Omer, Rûdaw.